Hunermendê Kurd Serdar Canan ji bo konsertekê çûye Japonyayê, ev du heftîne li wî welatî amadekariyan dike, muzîkjenên ku li gel wî kar jî dikin piranî Japonî ne. Serdar Canan niha li gel wê tîma muzîkjen ya Japonî provayan dike, xwe amade dike. Di dema provayan de straneke Kurdî ya herêma Culemêrgê bi navê Geliyê Qewalê Kûr e dibêje, ew muzîkjenên Japonî jî lê vedigerînin. Serdar Canan hunermendekî Kurd ê xelkê bajarê Culemêrgê ye, ji Bakurê Kurdistanê ye. Ev çend sal e bi taybetî li Japonyayê li gel muzîkjen û hunermendên wî welatî karê hunerî dike. Bi saya wî gelek ji wan fêrî Kurdî jî bûne. Niha Serdar Canan ji Japonyayê li gel me ye. Kek Serdar dem baş. Geliyê Qewalê çiqasî kûr e gelo? Dem baş. Dem baş Hêvîdar xanim, tu çawa yî, tu baş î? Saxiya te spas. Dengê min tê gelo? Belê belê dengê te tê. Belê kerem ke min got geliyê Qewalê bi rastî kûr e weke tu dibêjî. Wala geliyê Qewalê herçî ku Colemêrgî yan jî ji derve Colemêrgê geliyê Qewalê ditibe heqeten jî kûr e. Û geliyê Qewalê gelek xweş e û sîlawên xweş jî li Qewalê hene rastî hêvîdar im ku her kes biçe bibîne. Û ew strana me li çend roj berî niha du bawerim sê roj berî niha me li Tokyoyê wexta me provayên konsera xwe ya ji bo turneya xwe ya Japonyayê ya îsal me dest pê kir û ew stran gelek zêdetir jî ew hevalên me yên stranbêjên Japon daxwaz kirin ku em vê stranê bibêjin. Belê. Ji ber ku par jî wexta em hatin me me dîsa her ew strane gotibû. Îcar vê carê daxwaza wan bû. Got em dixwazin vê stranê carek dî em konseran da vebêjine we. Kek Serdar çend konserên Belê çend konserên te hene vê carê li Japonyayê? Pêwendiyeke taybet di navbera te û Japonyayê de heye? Belê. Hêvîdar xanim îsal pênc konserên me hene û me konsera yekem îro ya Magatayê yanê Bakurê Japonyayê me dest pê kir. Em ew cara pêncemîn e ez têm Japonyayê û beriya vê ez Tokyo û Bakurê ya Bakurê Japonyayê em konseran bidin û pênc konserên me îsal hene û niha me îro Yamagatayê ew dîmenên ku niha nîşan didin konsera îro ye ya bajarê Yamagatayê û Bakurê Japonyayê. Belê kek Serdar temaşevanên we guhdarên we zêdetir Kurd in yan Japonî ne ji ber Bawer im hejmareke Kurda jî li wir heye. Belê, niha zêdetir Japon rastî ya meha yanî 28ê Îlonê jî konsera me li Saîtamayê heye. Saîtamayê Kurdên me zêdetir Kurdên Bakur yên Meraş Pazarcixê li wê derê niştecîh in ew berî 35 sal in wê derê niştecîh in û konserekî taybet ji bo wan her çend ez têm ew cara pêncemîn wexta min got her pênc car jî ez çend têm konserekî ez ji bo Kurdên me taybet em çê dikin li gel hevalên me yên Japon rastî piçek jî ez dixwazim hêvîdar xanim destûra we hebe ez behsa wê jî bikim. Ev du sal in Kurdên me yên Japonyayê li hemberî nijadperestiyekî zor zext tên yani zext tên gelek zêde ser wan tên kirin di aliyê nijadperestên Japon ve û dixwazin Kurdên me derbixin û dîport bikin û rastî jî piçekî ew du sal in rewşa Kurdên me yên Japonyayê mixabin mixabin ne baş e. û ew ew hatin çûyîna me jî zêdetir ez xwazim bila têkiliya Kurd û Japon zêdetir xurt bike û bila wek piştevanî be ji bo Kurdên Japonyayê û ji ber wê jî ez dixwazim wek te jî pirsî kî zêdetir tê konserê te zêdetir Japon tên û ez her konserekî behsa Kurdên Japonyayê jî dikim û ez ez ji we re dibêjim Kurd. Îro jî me heta pirsî ku Kurdistan kî hûn Kurdistanê nasin, Kurdistan Kurd kî ne filan. Ez derheqê Kurdan berfirehî behsa Kurdan dikim û taybet jî Kurdên Japonyayê da ku piştevaniya ne ku tenê Kurd, ku Japon jî piştevaniya Kurdên Japonyayê bikin û li hemberê nijadperestiya li Japon ser Kurdan dikin ku ew jî li hember wê bisekinin û piştevaniya Kurdan bikin. Gelekî spas, serkeftî bî di konsêrên xwe de, temaşevan guhdar zêde bin, hêviya me ew e. Zor zor spas hunermend Serdar Canan tu ji Japonyayê mêvanê me bû zor spas.